Elward al Sûriya ve nêzî 50 sala benda vê rojê ye. Ew û du kurên wî bi 80 kesên din re roja serxwebûna Amerîkayê bûn hemwelatiyê Amerîka. This is my birthday. Îro rojbûna min e. Du rojbûnên min hebûn, ya yekê dema li Iraqê ji dayik bûm û ya duê îro ye roja ez bûyme welatiyê Amerîka. Elward wek penaberek Filistînî li Iraqê dayik bûye û ew tu cara nebûye hemwelatiyê tu dewleta. When I passed my test. Dema ez ji testa hemwelatiyê derbas bûm ez giriyam, ji ber ku xewna min ya 58 salan bû rast. Demek dirêj li benda îro bûm. Firoşgehek ya wî li Iraqê hebû. 2003 wexta şerê Iraqê dest pê kir wî dest cih û warê xwe berda. Every day when I open my door. Dema min deriyê mala xwe li Iraqê vedikir min termên mirovan didîtin. Dema diçûm dukana xwe laşên mirovan li ser cada bûn, ew ne jiyan bû. Hevparê firoşgeha wî di şerê Iraqê de hat kuştin. Piştî wê jina Elward jî hat birîndarkirin. Wî demî Elward biryar da ku ji Iraqê derbikeve. I close everything. Min hemî tiştên xwe bi dawî kirin. Min kar û pereyên xwe ji dest dan. Min hewl da ez du kurên xwe qurtal bikem û wan biparêzim. Ew sê sal û nîv li kampek ya penaberan li Sûriye cih bûye. Ew û zarokên wî rû bi rûyê astengên gelek giran hatine li vê kampê. Ew û malbata wî berê şeş sala bi programek ya penaberan ya Wezareta Derve ya Amerîka hatine Amerîka. Believe me, first day when I come to America. Ez nizanim çima, lê dema hatîm Amerîka tiştek ket dilê min û min got ev welatê min e. Dema ew hat Amerîka, wî di marketekê de dest pê kar kir. Di heman demê de jî kurekê wî jî di marketê de kar dike. I like this job. Ev kar bala min dikişîne. Ez dixwazim alîkariya min bigihe Amerîka, ji ber ku wan ez kirim welatiyên xwe. Piştî ew bûn hemwelatiyên Amerîka, ew û kurên wî çûn pasaportên xwe bistînin. Ev cara yekemîn e we pasaport hene. Maybe my God give me. Ez nizanim kanê heta kengî dê jiyana min berdewam be. Heta roja min ya dawî li vî welatî ez dixwazim ji wan re kar bikim. Elward û malbata wî niha di mala xwe de di rewşek aram de berdewamê jiyana xwe dike. Aram Acar, Dengê Amerîka.